Em jî îro wek bajarê Til Temir em îro derketin meşek girseyî da ku em vê dagirkeriya ku li ser me ev komployê ku li ser miletê Kurd îro tê kirin em van komploya binpêk bikin. Em jî wek miletê Kurd em bêjin na ji vê dagirkeriyê, na ji vê komployê. Daxwaziya me ku em şerê birakujiyê ku em nexwe em nekin, em li hemberî Vê komploya ku li ser miletê Kurd tê kirin em hemberî wê bisekinin em bi dilekî bi xurtayakê ji bajarê Til Temir ji bajarê Berxwedanê em îro banga xwe didin hemû miletê cîhanê miletê Kurd. Hemû Kurd îro yek dest, yek rih, yek can îro bisekinin bi hevdûrê dijî dagirkeriyê, dijî vê komploya ku li ser miletê Kurd tê didin nîşandan. Îro li Rojavayê Kurdistanê em gihane bo asta dinya tev de mecbûr me nas bike. Dewleta Tirk bi hemû hêza xwe dixwaze îro li Rojava me tune bike. Nikarîbû, gelek cara hawila nikarîbû. Lê di riya Kurd yên ew gihane wê astê ku kurmê darê ne ji darê bi nikar tê. Lê bira nas bikin ew dar ne dara berê ye. Ew dara ku dixwazin wê ji kokê xera bikin ne ew dara berê ye. Îro dixwazin şoreşa Rojava di kesayeta gerilla di gava ku şerekî birakujî Li başûr çê bibe, li vê de jî civak tev li hev dibe. Li vê de jî dinya tev de ew ê bêje ev gelê hanê hevdû dikuje îro. Êgî îro dixwazin birakujiyê pêk bînin ewana dijî, dijî Kurdan e, dijî mafê Kurdan e. Em şehadeta hevalên xwe li başûr, em ji Kurdan dixwazin. Kurdê ku îro xwe dibînin hevalê PDK'ê, dengê xwe rakin, bê bes û birakujî ji 57 a de, ji 64 a de heta îro em vegerin dîrokê. Ez dixwazim tiştî dawiyê bibêjim. Eyûbê Berzanî, Apê Mesûdê du kitêb çêkirine, lê vegerin hûn ê rastiya bibînin. Hûn ê rastiyê bi êş bibînin.